Daxuyanî ji bo raya giştî. Ev 10 roj in li pey hev bajarê Kobanî rastî dorpêçekî leşkerî a berfireh û eşkere tê ku ji aliyê komên çekdarî ên girêdayî hikûmeta demkî û çeteyên wê ve tê ferzkirin ku şert û mercên mirovî yên pir girîng, xerab û gelek binpêkirin li dijî sivîlan, zarok û jinan pêk tînin. Bi sedan malbat reviyan bajêr ku hîn ji wan derve radizin. Bajar di bin dorpêçekê de dijî ku ev yek bûye sedema qutkirina riyan sereke û astengkirina xizmetguzeriyên elektrîk û avê. Her wiha rawestandina hîn xizmetguzeriyên girîng li nexweşxaneyan. Ev yek bi kêmbûna pêdiviyên bingehîn derman, oksîcîn û şîrên zarokan. Bê îstiqrarî xizmetguzeriyên elektrîk û avê, mazot û înternetê ve jî girîngtir dibe. Rewş her ku diçe xerabtir dibe. Tevî şert û mercên dijwar û êşa gel, komên girêdayî hikûmeta demkî û sivîlan topbaran dike. Duh li şev gundê Qasimî hate topbaran kirin û gelek zarok jiyana xwe ji dest da. Mihemed Elewî, Sebrîn Ehmed Elewî û birîndarbûna Îbrahîm Elewî û Cûdî Elewî. Îro di heman demê de salvegera rêzgarkirina Kobanî ye ku jinan di tekoşîn û berxwedaniyê de rolekî girîng lîstin û li dijî astengiyên ku ji hêla berxwedanî ve hatibûn danîn derketin. Weke ku em dizanin jinên Kurd her tim li hemberî cureyên tundî, kuştin, sembola berxwedanê bûn. Di berxwedana Kobanî de di rêxistina teorî a herî xetar de birin. Îro em dibînin ku jina Kurd bi qehremanî tekoşîn dikin. Ew li hemberî bêdengiya navnetewî bi awayekî hovane têne kuştin, jina ji qada têne avêtin û keziyê wan têne qutkirin. Em weke Destaya Jin a Herêma Firatê bi tundî hemû cureyên topbarankirin, dorpêçkirinê yên ku sivîl û zarokan, jinan hedef digirin red dikin. Em banga parastina gelê xwe, rêzgarkirina li rûmeta mirovî dikin. Her wiha em ji civaka navnetewî destwerdana yek yekser dixwazin ku kuştin û dorpêçê rawestînin. Em heta dawiyê parastina ax û welatê xwe bikin û parastina jin û zaroka bikin. 26 Çile 2026 Destaya Jin ya Kantona Firatê. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!